درباس ببم و بنێسکردم تەقانێ سولابە موچکان ئاوەکە زەلال و خۆشە ئەس خۆ قورما میێواتری دەگرم و هەڵکشم جێکی پڕ خۆشە و دەبینن جوی بنارێ بلێم بووی ئاوای ئاف دەهەرکە و پێ لڤیدەوە یەکەنوو مەرحەبا گەرمەکە وسا هەیە و نایگۆتن زفتێت حەلینە کاوەرن ئەمژێ گەرمێ بڕەڤن و بەر سولابە موسکان بە بچن ji Amedê em derketin rê û di ser rêya sê weregêre 125 kilometre dikişîne. Li nava Sîweregê li çerxereya Semsûr û Kehtayê em bi milê rastê ve diçin. Nêzî derketina bajêr em berê xwe didin rêya Çêrmûgê. Rêyeke xweş e û çi qas diçe êdî em nêzî çiyayan dibin. Dema we tabelaya ji Çêrmûgê re 20 kilometre mayê dît xiza xwe kêm bikin û bikevin milê çepê. Di nava gundê Kerwan Çimanî re derbas bibin û camên wesayîtê xwe vekin da ku hûn wê bêhna xweş bikişîn kezeva xwe. Ev rê her wiha diçe gundên Gozerok, Qonaxê, Sersap, Komî, Taxana Nû, Axirmat, Kaf, Şêxan Dede û Muskan. Ev gundên min navê wan rêz kir di sînorê Semsûrê de ne û gundên xweş in. Piştî 5-6 kilometreyan li milê rastê rêyek heye û ev rê diçe gundê Bûderan. Lê nebe hûn nekevne vê rêyê û di rêya milê çepê de ya ku tabelaya ferîbotê çıkandiye ev bi rêyê ve biçin. Pirêrke biçûk derdikeve pêşberî we û piştî hûn di ser pirêra derbas dibin bi 500 metreyekî li milê çepê tabelaya şelaleyê heye û hûn ji rêya ziftî dikevine vê rêya axî. Qenderê 2 kilometre şûnde rê xelas dibe û em jî wesayîta xwe li cem van wesayîtan park dikin. Belê piştî rêyeke dûve dirêj em hatin şelaleya Muskan, Sulava Muskan dengê wê tê we. Ev der girêdayê yanî li gundê Muskan ez bawerim girêdayê Çêrmûgê ye Çêrmûga Amedê berê li wir mirov jî hene êgo hatine seyranê ji xwe re. Em ê jî niha dakevne wir hem ji jor ve hem ji jêr ve wê sulavê nîşan bidin lê ez dixwazim vir abi vî awayî nîşanî we bidin bê cihekî çawa ye yanî şeklî saf xweş hene li derê heniza hûn dibînin av e hingî av buwan çiyayan ve buwan tehtan ve herikiye şeklî balkêş derxistine û ser wan şekla jî tevdarin li wan re jî sulavkê biçûk hene diherikin belkî hûn ji vir nabînin ama eger rê hebe ez ê hewl bidim ku biçim wir jî belê di vir de di van şiva rêhan de ez da dikevim yani daketina vir xweş e ne xerab e mirov bi haydarî dikare rihet dakeve ji xwe bi vî awayî wisa hin şikêr çêkirine mirov dikare fêl wan şikêra bike û vî awayî jî dakeve jêr lê tenê bi hin ciya de ji ber ku av dize gerek hûn hay ji lingê xwe hebin ji bo ku netebe heriyê wek din hûn rihet dikarin biçin mînak ev dertev hûn dibînin teqan e ji ber av diherkevir ez ê fêl bikim û xewsa bavêjim ser keviran servan keviran re derbas bibim û binêskerim teqanê vedît li vir nigê min kete teqanê êdî li ber çem ez ê bişom belê sulav
İnşallah. Beli Sulava Muskan dibêjin, yani Şeyhan Dede, Şelaleya Şeyhan Dede. Xwe xera kir. Dengê karika tê ji dûr ve. Gundê Muskan li jora vê sulavê ye û ev sulav jî navê xwe ji gundê Muskan girtiye. Lê li gel ku gundê Şeyhan Dede li jêre û dûrtirî vê derê ye, di nûçeyan de, di malperên gerokan de weke sulava Şeyhan Dede tê nasîn ev der. Ev şaşiyeke an meseleyeke din di vê meseleyê de heye tuneye ez nizanim. Lê dema hûn li vir ji niştecihên vê derê re dipirsin, tev jî dibêjin navê vê sulavê Sulava Muskan e. Sulaveke piçûçke diherike. Yava bak küçük dibe sulaveke ve hempa modela ve bir havay herkese Muskan çiçeği hoşi Muskan. او دێلیا mêwatiriye. Jorê hûn dibînin mirov bi wesayîtê gotên lûrê wesayîta xwe hûn datînin û ji wir bi vî awayî di şiverê de da dikevine jora sulavê şelalê dûra hûn derbas dibin bi vî awayî di vê şiverê de hûn tên hinekî û ji vir xwe berdidine jêr. Yani şivereyeke tike, yani rasta rast xweber dedin divê hûn haydar bin û piştî hûn daketin newalê jî li jêrê hûn têne binê sulavê û li wir hûn dikarin têkevne avê. Sedema qirêjiya vê avê teqana binê wê ye. Binê wê saf heriye, ji ber ku heriyê jî mirov tê de avjenî dikin. Dema avjenî dikin lingê wan temasî wê heriyê dike, wê teqanê dike û bi vî awayî av şolî dibe. Dema ku kes tune be aveke pir zelal heye. Bernewaleke wisa berfire he. Dû dirêj he, li hemberî me çiya hene. Cihekî asayî xweş e. Yani bêyî got mirov zerarê bide xwezaya vir eslinde hin rê sed çê bibin wek patîkayan, wek şiverêyan. Qe nebe ji hûna ku ev kevir terane bin telûkeyekê çê nekin wê baş bibin. Lê mixabin ciya gore çê dibe lê hûn bikin nekin gelek qirêjî û gemarî û nexweşî û nebaşiyê xwe jî li wa dera dihêlin, diedimînin, diherîmînin. Mirov divê biçekî haydar be. Li vê xwezayê xwedî derkeve. Ev der girêdayê Çêrmûgê ye. Gundê Muskan wek me got li jor e û Sulava Muskan jî navê xwe ji gund digire. Wisa diherike di vî quncikê xwezayê de bi hû şteke vê hemfa. Yani ev der piçikekî daketina vir. Çawa be? Niha ez ê ji vir dakevim noqteyeke wisa gohne şaş bimînin biçiqa cîkî xweş e. Piçekî daketina vir bi telûkeyê bi rastî. Lê tiştî ez daketim û dîmen min nîşanî we da hûn ê bibêjin xwedê kirî tu daketî wir tê nîşanî me daye. Ev dîmen. Belê ji virê ez. Dakem gava din ez hatim bir min makîneya xwe wênekêşa xwe bicih kiribû û niha jî bi GoPro min xwest ez nîşanî we bidim. Belê.
Böyle hund dibinin sulaveke bilind. Aveke küçük hareket jorda ama sulaveke hayya ve bebes hoş kıyadike. Evder muşkane. Jor bizin çeri hatına listeri ve sulave ava koyu bakunu biçin. Nişan ve bidin belli. Ciki çavame. Seri zinareki kevireki. Bilindim. Az aval birim. Lepur hoşa. Derdorij nişan ve bidim. Yani eğer drone habuna, drone min habuna mine zedetir. Jor ve evder nişan ve bidana. Li bu GoPro'yu ancak hafkas nişan dedim. Li bu hoşkahiya ve mirov bibine evji tera mirov dikin. Öyle. Tabi bçeki pisse lewra li xwari welati avjaniye dikin u jiber go bçeki avay nizmeji xariya bine avê radve loma wisa avay hinek gemariye ama hûn dibînin ava go ji sulavê diherike bê çi aveke zelal û xweş e. Sulava mûçkan hûn dema ku ji Amedê derdikevin rê û dikarin hem li ser riya erganî re werin piştre bikevin riya çêrmûgê û werin vê derê hem ji hûn bixwazin li ser sê weregê re û dikarin werin dema hûn ketin nava sî weregê li duryana ku riya diçe Semsûrê Kehtayê û li wir dizîvirin lê hûn riya Kehtayê nadomînin û dikevin riya çêrmûgê û nêzî 2 kilometreyekî hûn diçin piştre jî ji xwe tabela derdikevin pêşberî we Şeyhan Dede Şelalesî dinivîse ser tabelayan û wan tabelayan dişopînin û tên bi vî awayî quncikekî Kurdistanê ji bihuştê dibînin. Pir xweş e. Helên ha hil dikişim derdikevin jorê piştî jorê zê dakevme devê şelalê ciyê got av diherike belê ev derev kevir ji ber sistin ez xwe qurma vê dara tirî digirim mêwa tirî digirim û hil dikişim. Gavadın li serê wî zinarî hindî me kişandin belkî we dît ji wir sula pir xweş xuya dikir lê cîkî telûkeye yani saf tirsî hem gawî kevir bişkên tistek bibe ji wan heya merda dikeve wir jî saf zehmet û zor bû lê dîmenên xweş derketin ji wir û ev derjîn sula. Yani nereye tekuze ama hedi hedi baba ki haydar baldar merif beygo terabe bin karın da kevin karık no hoppa eğer hasleteke mervi vakiva karka habuna servis nari mirov ji xwe vehêtine servis nari çiqa xweş bû hop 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 ev karik kevirek gindirand ji ber wê demek li jêrê gerek meriv li ciyê ewle rûnê hekene ji van re dibe got kevir da kevin û li mirov dikevin
كبرك جيه خد لقطة حياني بجيري زبروي دما جونها تنفر هاي جهبن يعني اللي علينا من جيجو إنسان خبر ددنا جيري نمينن çünkü saf tehlike ya. Denge çırçırka, denge ave, denge mroven avjeniye diken, tep tebli her dibin. Vay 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 vay. Gelin eşya. Ziki fırkhaşa undibinin civiznar edilin bu avay daharike o dar nimazın dibine bir de cihana o ki her tulabe o ki her şerale Evde tek takane yani derdorayı tek karnı. Civermeyi hemen verir. Nige mirov digice. Abi o harniye derhal açtı diyor. Lava mutkan garame iro خلاص نهاب فيديو خاطري خوش وتخوازم وحياني فيديو يكدن لخوام قاتبن ازي قالك فيديو يدني خوش ورا بار بكم جبرنا كنقروا عجبانت خوشيا وتشون الفيديو لفل بوتون عجباندني بكن وهروها ببن ابونه وفان فيديو بار بكن جبوكو قالك كاس خوشكاهيا ولاتي ما خوشكاهيا كردستاني ببينه نهاب خاطري Deveş kendini.